Lê dawiyê lihevtêgihiştinek di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyeyê de hat rojevê. Her du aliyan danûstandinên Astana bi serkeftî bi nav kirin. Her çend Astana tu biryara yek alî ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê li xwe negirt. Lê duyem roja danûstandinên Asetana di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyeyê de beyanameya dawiyê ku ji aliyê Rûsya û Îran û Tirkiye ve hatibû nivîsandin ji aliyê Wezîrê Derve yê Kazaxistanê ve hat xwendin û tê de hatiye. Tevahiya aliyan tekeziyê li ser serweriya Sûriyeyê dikin wek welatekî berfireh ji aliyê ol û pêkhat û demografî û demokratî ve tê naskirin. Berdewamiya agirbestê û kêmkirina tundûtîjiyê, derbaskirina alîkariyên mirovî. Pêkanîna mekanîzmeke sêalî ji aliyê Rûsya û Tirkiye û Îran ve ji bo çavdêrîkirina agirbestê. Danûstandinên Astana zemînsazî ne ji bo danûstandinên Cinêv. Piştîvanîkirin li amadebûna grûpên çekdar li danûstandinên Cinêv ku biryara heştê meha Şubatê bi rê ve biçin. Daxwaz ji civaka navdewletî kir bo piştîvanîkirin li biryara 2254 ya Encûmena Asayişa Navdewletî. Diyar e ew tohmet û lêdwanên tund yên şandê hikûmet û opozisyonê di yekem roja danûstandinan de li dijî hev, di duyem rojê de û di bin guvaşa serperiştiyaran de nizm bûbûn. Piştî belavkirina beyannameya dawî her yek ji şandê opozisyonê û hikûmetê nerîna xwe li ser naverokê ragihandin û diyar kirin danûstandin serkeftî bûn. Beşar Caferî serokê şanda hikûmetê diyar kir, danûstandinên Esetane serkeftî bûn. Lê dawiyê lê hevtêgihiştinek heye ku tevahiya aliyan li serê kom in û daxwaz ji aliyên ku amade nebûn li Esetane tevlî proseya agirbestê bibin ji bo jinavbirina tîrorê û jinûavakirina Sûriyeyê. Lê Beşar Caferî tekez kir ku êrîşa bo ser navçeya Wadî Bereda berdewam dibe, heye arîşa dabînkirina avê ji bo Dîmeşqa paytext bi dawî bibe. Ji aliyê xwe ve jî şanda opozisyonê li ser zimanê serokê şandê Mihemed Elûş ragihand, pişniyarek pêşkêşî Rûsyayê kirine ji bo agirbesta giştgîr li Sûriyeyê di heyameke heftiyekê de Mosko dê bersiva wê bidê. Lê têbîniya wan li ser rola Îranê heye ji ber ku Îran bi xwe li ser erdê şer dike û niha dixwaze xwe wek aliyekî çareseriyê bide xuyakirin. Lê tiştê balkêş bû di danûstandinên Esetane de rola Mosko bû. Mosko bi dirêjiya krîza Sûriyeyê alîgiriya hikûmeta Dîmeşqê dikir. Lê di van danûstandinan de wek aliyekî bêlayen xwe derxist û di dawiyê de ragihand hel aliyek agirbestê binpê bike tê bê siza dan. Wek çawa Stîvan Dîmistora şandeyê navdewletî berî destpêkirina danûstandinan daxwaz kir ew danûstandin nebin cihê Cinêv ku biryare di heştê meha Şubatê de birêve biçin. Piraniya mijaran jî ji bo Cinêv hatin paşxistin, bi tenê mijara agirbestê nebe ku dê ji aliyê Moskow, Enqera û Tehran ve bê çavdêrîkirin.